ببونەیە ڕۆژە جیهانی یا ڕووبڕووبوونا مادەیەن هشبر ئاسایشە ڕووبڕووبوونا تاوانên birêxistinkerî ya bajarê Qamişlo hejmarên mezin ji cûreyên cuda yên madeyên hişbir ku di operasyonên rûbirûbûnê de desteser bûn dê wan bişewtîne. Her di vê derbarê de berdevkê asayişa rûbirûbûna tawanên birêxistinkerî di kongirekî rojnamevanî de amarên operasyonên desteserkirina madeyên hişbir di dema salekê de ji bo raya giştî eşkere kir. بيان إلى الرأي العام نحيي اليوم مع العالم أجمع اليوم العالمي لمكافحة المخدرات. داخویانی ji bo raya giştî em vê rojê roja rûbirûbûna madeya hişbir li gel tevahî cîhanê ve jîn dikin. Me jî wek hêzên ewlehiya hundirîn di vê salê de hewla rûbirûbûn û kêmkirina belavbûna vê diyardê bi hemî cûreyên wê kir. Diriya girtina grûp û komîkên tawanbar di bazirganî û belavkirina vê diyardeyê de. Ku me 515 kes li gel wan jî jimarên mezin ji madeya hişbir girtin. Niha jî em ê amarên desteserkirina van madeya ji we re eşkere bikin. Madeya heşîşê 3984 gram û 3 rib gram hate girtin. Hebên hişbir 7704 heb û nîv ji cûreyên cuda. Madeya hişbir 56580 gram û nîv ji cûreyên heroîn, kofîn, kokaîn û biyogarîn. Di dawî de em wekî hêzên ewlehiya hundirîn soz din gelê xwe ku em berdewam bin jo parastina civakê ji her metirsiyekê û ziyanên xirab. أو غيرها ومحاربة كل ما له دور في زعزعة الاستقرار المجتمعي. دمتم بخير. Piştî encamdana krîza Sûriyê li bajarên Rojavayê Kurdistanê Rojhilat û Bakurê Sûriyê rêjeyeke zêde ji madeya hişbir hate desteserkirin û li gorî desteya hundirîn madeya navbûrî diriyên neyasayî re derbasî bajarên Rojavayê Kurdistanê dibe û bi gotina wan ew bi hemî karînên xwe hewla ji navbirina vê madeyê li Rojavayê Kurdistanê dikin. Yani şxwe bi şêwazên cuda cuda têne derbaskirin hem biriya tûcara hem biriya em bêjin heta wekî me got şerê taybet li ser malperên Facebooka tên serê rewcan din tê serê ew kirin ji bo got ciwanê me bi zanebûn bi pey vê madê bikevin bibe mereq ji bo got çawa bikar bênin li ser wî esasî jî bi gelek şêwaza dixwazin bi zanebûn vê madê di nav civakê de belek. Diyardeya standina madeyên hişbir di dema hebûna Daişê de bi şêwakî berbiçav li deverê belav bibû û li gorî amarên giştî ji ber ku bazirganiya vê madeyê bibû normal rêjeya herî zêde ji bal ciwanan ve dihate bikar anîn. Hêzên asayişê jî di demên borî de bi şêwakî rojane operasyonên rûbirûbûnê ji bo jinavbirina vê madeyê birêve dibirin. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.